Li aliyê rastê bajarê Mûsilê û li taxê Babilbît ku heta niha şer û pêkdadan berdewam in di navbera hêzên Iraqî û çekdarên DAIŞ de diyardeka taze hatiye dî ku dengê Emerîka aşkera diketin ku li mizgefta Wela zêdetir ji 50 kuştiyên çekdarên DAIŞ lê hatine binaxkirin bi şêwazê qebristaneka biçîk. عديت ما يقارب الخمسين. Jimara wan digihe 40 ta 50 gorî, heta erdê tuwaletê jî hatiye kolandin û gor lê hatine durustkirin. Û ev gor taze ne ji ber ku bêhna wan diyar e. Min pirsiyar ji xelkê azadbûyê deverê kir, wan got ev goristana DAIŞan e û çekdarên biyanî jî lê hatine veşartin. Hêzên Iraqî wesa diyar dikin ku ji ber nebûna derfeteka êmin çekdarên DAIŞ neçar bûyne kuştiyên xwe li serdava mizgefta navhatî veşêrin. واحنا هسه بالوقت الحاضر هذا جامع اسمه جامع الولاء. Em nûke li mizgefta Welaîn mizgefta Wela me ev qebre lê dîtîne yên DAIŞan e. Ev goristane ya DAIŞan bûye û demê şerî de me gelek jê kuştin. Piraniya wan çekdarên biyanî ne ji welatên biyanî hatine, ji welatên Rojava yan welatên Erebî. Ev car nekarîne bigihine goristanê, lewma li vêre hatine veşartin û wekû hîn bînin. Ev e gorên wan e û goristaneka mezin e. Dê hête zanîn zêdetir ji mehekê beşekê taxê Babilbît hatiye azadkirin û li evî taxî şerên here giran rûy dayne ji ber ku nêzîkî mizgefta Nûriye ewa xîlafeta dewleta Îslamî lê hatiye ragihandin. Lewma leşkerê Iraqê diyar dikin ku kuştiyên DAIŞ gelek bûyne û derfetên êmin nebûn li goristana bihêne veşartin, lewma neçar bûyne li serdava mizgefta Wela bin ax bikin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosul.